لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. Bêjimar hemd û senayê qelb û can em didin boy Xalikê kewn û mekan. Wî bi însan daye zanin bi kerem, xwendin û hem hikmet û ilm û qelem. Ewwel û hem axirê Rebbê ezîm, hem elîm û hem kerîm û hem rehîm. Malikê eflaq û asman behr û ber, raziqê cümle heyî mêr û biber. Em temamanên wücûd bi qudretê, can û însan wî bi ismê rehmetê. Ni'meta xweş em kirin ku Misliman, hem Muhammed ser serê me kir şiwan. Boy hidayet da me Qur'ana Kerîm, rehberê çûna siratel mustaqîm. Kane gel şahı ebrar kan Veli şore zülfikar Kan İmam Ali Kerar Kan Muhammed Mustafa Kan sahabeyi Beyt el Harayim Ey Cebrail kir selam Peygamberam Roja rodaya her deram Ali Muhammed Mustafa Subhud Şam Adnu ibadek dabunam Dava Muhammed Mustafa Dava Muhammed Mustafa. Muhammed dayo bayma telefona Evladu iyali ma kar telefona Mali ma o joni ma kar telefona Joni ma cigeri ma ya Resulallah. Evan mewlûdê ku em çê dikin îro li hemû derê Tirkiyeyê ne tenê li aliyê me jî têne çêkirin, têne avakirin. Gaye û niyeta evîndarê pêxember ku platformekî mezin e, niyeta wan niyeta me sadece viya ku em dixwazin îro ummeta Resulê Xweda aleyhissalatu vesselam pêxemberê xwe baş nas bike û fehm bike. Îro li her derê Tirkiyeyê ne tenê li Diyarbekir bigihîjîne heya Batmanê, Mardînê, Bîngölê, li alî li hêla Türkistanê jî Batiyê jî tê çêkirin. Wexta ku di dilê me de eşq û şewq û hezkirina Pêxember aleyhissalatu vesselam tune be, fayda wî îbadetî ji me re tune ye. Ji ber vê gerek em ji Pêxember aleyhissalatu vesselam pir hez bikin. Hezkirinekî ku buhaya wê ji me re bi 40 mal jî dibe mal bibe, divê em ji Pêxember aleyhissalatu vesselam hez bikin. Belê gelê Müslümanên ezîz, îroj hezkirina Pêxember em anînin vê derê. Hezkirina Resulullah aleyhissalatu vesselam li vê derê em kom kirinin, em danin civandinê. Cemaet û civatê wiha li cem Xwedayê Teala û li cem Pêxember aleyhissalatu vesselam gelek bi qîmet in, gelek bi rûmet in. İllallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. عشاق بيت الكارية صلوا على محمد من الإيمانية على آل محمد. عشاق بيت الكارية صلوا على محمد. Em her ji te re îbadet dikin, alîkarî û nusretê em her ji te dixwazin ya Rebbî. Ya Rebbî tu me bikî ji wan kesê ku dawa te û Resûlê te qebûl kirinin, danin ser ser û çavê xwe, li pey te û Resûlê te dimeşin ya Rebbî. Amîn.